Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derbarî projeya Tirkiyê ya taybet bi vegera koçberên Sûriyê û bicîkirina wan li 13 komelgehên neştecîbûnê di nava xaka Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê de belav kir. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê got, Di destpêka meha Gulanê de Tirkiyê bi awayekî fermî projeya vegera azada bo milyoneke koçberê Sûriyê ku li nava xaka Tirkiyê ne bo nava xaka Sûriyê û neştecîkirina wan li 13 komelgehên neştecîbûnê ji Ezazê ji aliyê Rojava ve heta Serê Kaniyê ji aliyê Rojhilat ve. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê got, ji bilî ragihandina vê projeyê di vê dema niha de ku hevdem e li gel hilbijartinên parlamentoya Tirkiyê ye, nabe bi bêy dabînkirina keş û hewaya guncaw koçber vegerine ser zêdên xwe yê resen. Ev projeya Tirkiyê dikeve çarçoveya dîportkirina koçberan, dirustkirina guhertina demografî li navçeyê weke çawa li Efrînê dirust bûye. Di daxuyaniya xwe de Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê tekezî li ser mafê vegera derbeder û koçberên Sûriyê bo ser zêdên xwe li gorî biryara navdewletî 2254 ku ew biryar tekeziyê li ser peydakirina keş û hewaya aram û guncaw bo vegera derbeder û penaberan dike. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê proseyên guhertina demografî li her dever û navçeyeke Sûriyê red dike. Emîndariya Giştî ya ENKS'ê got ev projeya Tirkiyê berûva jî biryara navdewletî 2254 binpêkirine ji mafê koçberan û ji destdana mal û milkên wan e. Her wiha ev biryar wê nakokiya navbera pêkhateyên Sûriyê de dirust bike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê daxwaz ji Tirkiyê kir ku ji vê projeyê vegere. Her wiha daxwaz ji tevaya dewletên peywendîdar bi krîza Sûriyê kir ku helwêsteke cidî di vê derbarê de bidin û di zûtirîn dem de proseya siyasî ji bo dîtina çareseriyek yekcarî ji krîza Sûriyê re aktîv bikin ta ku xelkê Sûriyê bikaribe vegere ser zêdên xwe û bi aramî bijî.